Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, bi navê Xwedayê Dilovan Dilovîn, selam û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî temaşevana dikim. Hevalno melûm e bi sedsalayê gelê Kurd di qetliamê re, di îmha û îmkarê re zulm nema lê hat kirin derbas bûn. Ji wan zulmê ku lê hati kirin li gelê Kurd yek jê serhildana Şêx Seîd e. 29ê mehê salvegera serhildana Şêx Seîd e, di 29ê mehê de îdama Şêx Seîd û rêhevalê Şêx Seîd e. Mezelê Şêx Seîd û rêhevalê Şêx Seîd ji gelê Kurd re pir hat diyînê. Bê hurmetîkî mezin li manewiyeta Şêx Seîd, rêhevalê wî li gelê Kurd bi tevayî hat kirinê. Gelê Kurdê û xwedan wijdan û welatparêz li 29ê vê mehê de li Kulunê em bi hev re bi dengekî li dijminê xwe qêrîn bikin û ji dijminê xwe re bes bibêjin, ji zulma wan re û dinya ku bê edalet e ji edaletê re çavê xwe girtî, ji zulmê re jî tim hevalbend bûye. Em ji wan re jî bibin bersiv, em li Kulunê gelê Kurd yê welatparêz bi hev re em li wê derê bin, em bi hev re û bi dengekî li dijminê xwe û li cîhanê qêrîn û hewarekî bikin. Bangawaziya me li gelê me viya ye, roja 29ê mehê ji bo manewiyeta Şêx Seîd, ji bo serfiraziya gelê Kurd, ji bo xîreta gelê Kurd em bikişînin, em li Kulunê li benda hevdû nin, em li Kulunê hevdû bibîne û bimîne di xêr û xweşiyê de.